Bi dirûşmê ji bo baştirkirina paşeroja şebekan Parta Azadîxwaza Şebekî êkem kongreyê xwe li qeza Şêxan saz kir ku ji pitir 600 endama nêzîkî 300 endamên vê parta navberî pişikdar bûn û piştî pêşkêşkirina peyro program û armancên xwe dengdana amadebûan 11 kes bo mekteba siyasî ya Parta Azadîxwaza Şebekî hatin hilbijartin ku neh endamên serekî ne û du yedek in. Emro şebek hatine qezayê Şêxan, şebekê deştê Neyneway hatine bo çêkirdinî hizbê nûyî lo şebekî hizbê Teyar Ehrar Şebek. Da munafese bikeyne ser kote şebekî. Bi rastî heye munafisman heye hem dawa munafese dikine ser kote şebekî li mentiqa xoma be. Ême hatine ew îsta cemahîrê xoma hemû hatine Şêxan bo teşkîlê çêkirdinê hizbê nûyî benaw Teyar Ehrar Şebek. Jina zor zor kema dixwazin bibin yanî gelek bibin û û înşallah ez ez zor îş dikim ka ew jinê şebeka heme bitheqifin hemû bêne yanî îş bikin lekin hizba min û dixwazin yanî ew jina şebek muqeyyed e gelek yanî nikarî yanî bi keyfa xwe birote derekê birote cihekî natwanê dîrase ew biro mektebe natwanê îş bike bi keyfê xwe dixwazin yanî ew tişteke hemû baş bikin rabikin. Partî Teyar Ehrar Şebek vî mutemerê vî kongreyê yekemîn tesîsî vî partiye gelek baş bû. Bo dever bo sehel neynewa bo mukewînî şebek tiştek baş e bo muşarekey hilbijardinî ya muhafeza û ya perlemanî jî. Ji her jî gotine ku ev e duwemîn parta pêkhate şebeke li deşta Neynewa ête damezrandin ku dê hevrêkîya li ser destveînana kursîka kota şebeka li Perlemanê Iraqê û civata parêzgeha Neynewa kin. Şêrwan Xidir, Kursat News, qeza Şêxan.